Merheba ji we re şeva we xweş be înşallah hûn bi xêr û xweşî bin. Di sala 1972 de jinkek hebû niv xwe Hediye. Hediye pênc zorî xwe hene û bi mêrê xwe re îş dibe. Mêrê xwe û zorî xwe re li mala xwedî diyê wî yanî tev xwesî xwe îş dibe. Li Cinûbê Libnanê ye. Mêrê xwe ser zewicî jê re hêwiya ku anî niv hêwî wê jî mûne ye. Ew pêşî meselê wan ew bû dawî tê de çêbû tişkî ser êşî tê de çêbû bes kê dine jinik çi bike. Mecbûr qoyil bû yanî yanî mecbûr qoyil bû. Û ne bes wer got rûbû vê jinê honek xwestî jî anî kire teve malê. Yanî bû her di û teve xwestî wî ên teve diyê wî bûne sê. Yanî wan gişkî hev nêv hev dido û pênc zorî jî yanî gî tev hev îş dibin. Rû dorin nişkekê do xeber ji wan re tê gî bi tesemumê ketine. Gî bi zeherê ketine. Ê çi hê çi tune fetrok dorê gî bi tesemumê dikeve mol. Mol gişkî bi tesemumê dikeve xeber ji wan re tê ji mêrik re tê dibê zor tê gî bi tesemumê ketine. Yanî ne zorî wî yanî molê wî. Çi meseleyê gî rot kine misteşfê rot kine tixtor çi hê çi tune pîr dimirê diyo mêrik û çor zorî kurik çor zorî birê wî li molê wî bûn jê çend dimirê jê di di dimirê û di di jî dimînê û bûka ni dikeve înayê mişededê û kî dimînê hediyê dimînê hediyê yanî o jinko mezin û zorî xwe tiştek pê nên. Vano ne bi tesemimê dikevin ne tiştek dibin. Bes ewano bi tesemim jê di du kurik dimirê û yên kurê birê wî û ji te jinê wî jî dikeve înayê mişededê o çûçik û pîr jî dimirê. Radibin tehqîqata vedikin sûc na sûclî kî ye hediye ye. Hê tune dibê hediyê te kirî hediyê sond dixwe wele ne eleqê min bi bi vê şîvê hê û ne min kir û ne ez hoje tiştekî te min ne ez hoje tesemumê giheme. Dibê hê tune tî çi zorî te tesemumê neketin di wir de binê di kurik de înayê mişededê di kurik mir yanî voyê zorî birê kurik û diyo mêrik mir. Û jinko çûk di eynayê mişededê de ye. Yanî dibe em kê fehm bikine çiro tevono tesemumê tevono ji erdayê vano ye. Jinik son dixwe son naxwe boş e înan nakin. Son dixwe dibê min tew va şîva min çênekir yanî melfûf dibê min çênekir. Erê jinê molê no mesela tişmiştê sorme bê dolme bê jin min yê molê ku çiqo sebin gî bi hev re top dibin çêdikin. Êvo ji bê erê temûm min bon re yardim kir bes dibê min nekelond yanî kelondinê şîvê min nekelond. Dibê hê tenê te kiriye yan çi re dovine istî wê temû ê wê zû ew zûrî wê tiştek nebûn. Elmim dibê yanî ille min te kiriye yanî te oxû kirêkê yanî wê jî ji ku çûçik ji mo çi zonê oxû tê de robî doyê xwesî xwe û dorî doyê Jin û tî xwe zorî tî xwe jî di zorî tî xwe jê didim eynayê min şer de dê û teve hêwiya wê û di di jî jê dimirin û teve diyo mêrg xwesî wê yanî. Elmuhim ji vir ji wir mo jinik îno nekirin. Û melfûf fehes kirin rostîn dîte de jehr heye û jinik girtibûn ser zimit tehqîqin û tehqîqê bi jinikê re vedikin. Ê heta mehekê dî ku tiştek ser jinikê derneket jinik berro don. Heta yên ti delîl li ser tune ino ku yenî wê oxû kirêkê ye. Ê kê çi bigirine jinikê? Jinik derxistin ji hepsê. Jinik ji hepsê derket tirsiyo vegerê mol. Temo erê. Erê rostîn û tiştek ser negirtin û ser tiştek tune bû. Bes dîsa di nezerê giya de yenî gî milet yenî dîl xwe lê nêrûniştiye yenî gî dibên ilem wê kuştiye. Ku kî be yenî wergo bifikire temo zorî wê not pê tiştek nebû ew jî pê tiştek nebû yê dinê jî gî zerar dîn mol mol gişkî. Yani kes xênce wê soxlem tune bû. Yanî ku vegerê yanî rehetî xwe nostîn ki ilm gî nezirê pîs lê binêrine. Ê jinik tirsiyo not venegeriyo neçû wê der çû mentîqokê ji cinûbî Libnanê derket çû mentîqoke dinê rûnişt. Çû li wê derê dûrê giyo rûnişt tirso re. Rokê winî jinik el mola mola xwe ye qope tik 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 lê dikeve. Jinik dibê kî ye jinik nos kir sewtê wî ew kî ye. Robû jêr qopi vekir ku çito qopi vekir ew dimonçê xwe derxist. û di serî jinekê de û di singî jinekê de lê xist û riviya. Werga zarê xwe gî ser de giriyan û şiqînî kê ew dî? Wextê ku riviya cîranekî wanî şirtokî cîranî jinekê hebû dî ku werga kir û riviya. Xwe li makînê xwe kir makînê wî jî nas kir çi marke ye. Xwe li makînê xwe kir û çû nûyê makînê wî zanibû. Rabûn teh ew yanî wesif dane makînê makînê wî şitûnî ku seba wî bigirin. Elmuhim kê şik kirin bi mêrê wê. Çi ku şirto bihîstibû ino mêrik gotî ku ez wê bigirim ya ez ê wê bikujime elmuhim ez wê bigirim nizam ez ê wê çi bikime mêrik gotî ez wê berdime û wê bikujim û nizam tehdîdot pir jinikê re şandibû şirto wenî bihîstibû berî giyo bi mêrê wê şik kir. Şirto kete malê wî pêr tehqîq vekirin got ko çir jinê te bi te re nêrûniştî got ho meseloke dirêj e got çi meselê ko ji me re bêje. Çir jinê te ne tev tê. Goşta jinê mişte wenî meseloke wenî wenî çêbû ser oxuyê û ji erb zûgî bi tesemumê ketin û işte kurê kurê birê min mir û du kure birê min mirin diyo min mir. Ê ser vî hewî de jino min yanî çû cihê rûniştî yanî newerê vegerê û dibê hîn heta niha jî ez nizanim wê kuştiye lê wê nekuştiye yanî yanî ji rûyê wê de gî hatine kuştinê lê no hîn ez nizam hîn nê miteekid im. Got yanî şert o yanî ew girtin û ser tiştek negirtin û vegerandin yanî derxistin ji hepsê. Yanî got ez bi xwe hîn nizanim yanî wê bilxelet kuştî lê mexsûs kuştî yanî mexsûs oxû kiribê kê bilxelet mi lê nekirî jî ez nizanim û dibe ez hîn şûnê wê jî nizanim tew li kur e. Îşte şevo filêne tê li kur bû riyos filêne tê li kur bû mêrik re pir tehqîq vekirin mêrik şûnê ku ew lê bû sebit kir yên derket ino ne ew e tam û şûnê ku ew lê bû sebit kir wê wexto ku vo cerîme bûyî. Û tenê jî dinêrin mêrik ew ê xwe tune ye. Makînê xwe yê Mercedesê lonî zeytî îhane ku ji wan re mêrik wesif kirî gotiye nê makînokî wenî hat. Jinik kuşt û xwe lê kir û çû. Ê dinêrin makînê wî wergotinê ê dinêrin digerin digerin kî ew makîno li bo kê ye. Wele dinêrin ew makînê zeytî bo birayî Mêrik e. Birê xwe yê tewrî çûçik e û birê xwe yê çûçik jî yê xwedî meşakilan e û yekî ney rind e yanî bil esas ney rind e û sewabqê xwe yê pir in yanî berê pir tişt mişt kiriye. Rot bin şirto lê digerin bi çepelê digirin tînin were vir te çir çî jinik kuştiye tu xwedî vî mokînê tu vo mokîno ji te winî meselê jê re dibêjin cudo li xwe dinê tew nobê no. Dibê erê min kuşt bê min heyfê dî xwe derxist û heyfê her di zorî birê xwe derxist. Dibê wê kuşt sebek û nû şirto ti delîl ti ser negirt robû ber û do. Ez jî rom heyfê dî xwe jê re bîlnim. Polîso got li mo tu bûdley. Got mo wextê ku şirto polîso yanî tiştek ser negirt û qos tehqîqat kirin û qos xwewestin tiştek ser negirtin tu dikê robî ilem bêjî ilem wê kiriye ku nekirî qediyo nekiriye. Dibê no wê kiriye bes ti delîl ser tune ye. Mêrg do tîne kêlekekê. Robin dîsa Wê ew ê vedikin, wê qediyê hûne berê vedikin. Ê meselê tesemumê û çi dîsa wê melefê vedikin. Kê dîsa tê kevnê kê tehqîqata vekine dorin dermên dibê helen binê vonî hûne ku ji misteşfê derketinî. Her du zorî birê ku mêrik û jina xwe yê çûçik. Elem hem bo re tehqîqê vedikin dorin bo re tehqîqê vedikin. Polîs miheqeq di hisê hat hisê tiştek di vê mewdûê de heye. Yanî bi jinkî çûçik şip. Şipelemîş dibe. Rot bê dextê lê dike û yanî tişkî wê ew dike. Heta îtîrof dike jinik li xwe dinê gişkî dibe erê. Dibê vo xito min çêkir. Ên vo mesela vo pîlona gî min kir. Dibê seba eno hêwî min ez xwe yanî ji hêwî xwe hez nakim ji te seba hêwî xwe wergo kir. Dibê min robû oxî kire ew ê şîvê û min do xosî xwe û ji te min do zorî gî xwarin. Got bes min ji xwe re jî nisboke pir hindik kirêkê seba ku nakeve yanî ino bêjin yanî ez jî yanî hedefê xwe min jî bikuje. Û dibê wê û zorê xwe jî temo tew nexwarin. Û dibê robûn em gî ew bûn bi bes min nizûn bû ino kê ez winî pir pê kevim ez kê hemû bimiriyom o. Elesûs dibê min ji xwe re hindik kirêkê bes dibê pir giran bû. Yanî dibê ez pê ew nebûm. Yanî kê pê bimiriyom o. Ku wexta vê winî îtîrof kir. Yanî sedmê li giya ket. Gunê hediya feqîr jinkê hone hediyê jino mezin. Bûşe bûş mir, bûşe bûş kete îstîwê sûc. Jinik bi qosa di hepsê de û tehqîqata de wer ne wer got jî mala xwe bor kir. Çi kir xelasî xwe nedî. Tolî moyî hatine û kuştin. Te navê mûne bûka çîçik, jinka çîçik wê de ketî oxî dayê xosî mosî xwe û dayê zoriyan e. Êşte winî hukm rotkine mehkemê hukm lê derdikevê 20 sala ji wê re û ji tî wê re muebbet derdikeve hepsê muebbet. Mesela me hew bû înşallah we eciband ku eciband ji bîr nekin vê vîdeoyê belav kin û di qenatê min de jî îştîrak bibin. Sebek ku her ku min vîdeoyek dixist ji we re biwegê û vîdeoyê jî ecab bikin û şev we bimînê bi xêr û xweşî û şev baş.